هەروەکی خوێندەکارین و بەشداری شاهیەژی ببوون پەیاما خۆ لەگەڵ me bi par vekirin. خوێندەکار dibêjin ku em dixwazin di hundirê Sûriyeyê de bi rehetî kurdbûna xwe jiya bikin. بونەیە جەژنا زمانی کوردی روجا ناوەندەوی زمانی کوردی ئەم تەکەس دەکەین و ئەمە روژاوای کوردستانێدا ئەم خەڵک ژیان دەکرد مە هەر دوێ حەسرەتیدا بوون کورد ئەم بکاربن زمانی خۆ باخبن ئەم بکاربن فێم بکەن ئەم بکاربن پێ بنفسین جبەر و gelek qedexekirinê mezin li ser hatin meşandin. Birastî şûreşa nazîrtir me hêda me xas ku em bikaribin zimanê xwe pêş bixin û gelekî gav bin erinê hatin kirin. Di nav şûreşê da jî xasteke ziman û xasteke hebûna ziman û rawekirina ziman di asta Sûriyê gelekî hebûlê piştî ketine rejîmê Medîd ku guhartinên mezin çêbûn li Sûriyê da hikûmeta kevin sîstema kevin rejîma kevin çû rejîmek nû hat lê mixabin ev sîstem nehatin guhartin. Ev nîzgatî ji bo zimanê Kurdî nehate guhartin. Her daxwaza me rawekirin yan jî naskirina zimanê Kurdî heye her em dixwazin ji vê hikûmetê ku zimanê me nas bike. Medîd gelek bûyerên derketin ku zimanên Tirkî zimanên cuda jî di nav Sûriyê da hatin bicêkirin lê zimanê Kurdî zimanê gelek Kurdî ku li Sûriyê ciyan dikin hem li Rojavayê Kurdistan hem li deverê diriya Sûriyê nehate qebûl kirin û her ev zihniyet berdewam e ji ber wê jî di vê bûneyê da di bûneyê Rûja zimanê Kurdî em daxwaza xwe ji hikûmetê dikin ku etiraf bi zimanê me bikin naskirinek ji bo zimanê were kirin û her wiha jî di hemî deverên Sûriyê da em bikaribin bi rehet û bi aramî di zimanê xwe bi hebûna xwe bi kurdbûna xwe ciyan bikin. Zimanê Kurdî bazdê gulanê lê tevahî Kurdan pîroz dikim. Zimanê Kurdî zimanekî pir xweşe û kevnar e. Divê zimanê ve bibe zimanekî fermî weka xwendekarê ku Kurdî dixwînin em hêviya ku zimanê me bi zimanekî fermî destûra Sûriyê de ku pê were etiraf kirin û em jî daxwaza me heye ku em zimanê xwe pê